Ji ber giranbîna kelûpelan di nav bazarê Duhokê de welatî gile û gazinda dikin û dibêjin bihayê kelûpelan roj bi rojê giran dibit û dixwazin çavdêrî li bazarî bête kirin. Barê me yê giran bên yanî heke her wisa bin em neçin şûrkeyn. Nazina bû mesehkêne çarekê yan reqabetê ji reqabe wezna xwe divêt. Em neçin jî wezna jî kêm keyn ji ber reqabê. Hema me kêm kir an me ezir kir an jî xeramayê dideyn. Bi rastî hindek tişt di nava bazarî de hatine girankirinê ji layê dikandara ve ji ber çi? Sebeb ew e ku dizanin meselen mûçe nîne ewa jî divê dikin kar hebîtin an jî parê xwe zêde kin dahatê xwe zêde kin ji ber meaş wekî dî nîne. Îcar divê dahatê xwe zêde kin da ku meselen pitir pare bi dest ve bihêt pitir pêdawîstiyê xwe bi cih bînin. Belê bi rastî ev e yanî cihê dilgiraniyê ye bo me hemiya. Endamê Encûmenê Parêzgeha Duhokê xuya dike, di heftiya bê de kombûnek dihête kirin li ser giranbîna kelûpelan di nav bazarî de. Sebaret destnîşankirina bihayê bo kelûpelêt nav bazarê û meselêt kirya û di va mesela de em ji bîr nekin ku me gotî bazarê me bazarekî azad e bes hindek sektera de mumkin e ev biha bête destnîşankirin. Di heftiya bê de ewneya Xwedê Encûmenê Parêzgeha Duhokê dê kombînekê ser vî babetî kitin. Pitir ji du sala bûdca herêmê ji layê hikûmeta Iraqê ve hatiye birîn. Ji ber vê yekê mûçê welatiyan yên hindek mehan nehatiye dan. Gelo eger mûçe nebin û bazar giran bit, welatî dê çawa jiyanê derbas kin? Qeyrana darayî bes nebî, giranbîna kelûpelan di nav bazarî de dest pê kir. Welatî dixwazin çavdêrî li bazarî bête kirin da kelûpel neyêne girankirin. Welat Adil, NRT, Duhok.